Tabi ji we re me 20 xelk ew ê çêdike turşê pirporê. Fe me xwest em hirûbara biceribînin û em çêkin û noka em kerin pirporê biçinin yanî çikî heye li dûr me û em ê biftilin çêkin bevdûr em sekin çi çêdibe. Li vir pirpor di hewşê min de heye bi xwe derketî li bîstano li cihê av lê pir tim dertê heva pirpor e. Em kê her û îşte tirşê gende çêkin em noko em biçinin û em ê herin pok bişûn di sê corkî bi avê. Û me kir sîzokê piştî şitinê. Em ê dest pê bikin tirşû çêkin. Li vir me şişt û hazir kir. Em kê bi tirşû kin, em berî giyo diqe termîzê kin. Hevû tecrûbeyê wê ji te ez hindikî çêdikim. Tecrûbeyê corê silefi. Min kir qe termîz şîndo li vê derê her kosek ov ekê kevçîk xweyê ê xwardinê yan ne pir tije be ekê têkmê. No ku em ê têknê. Û em ê kevçik jî sîrke têknê ya xelê spî ye. Û em ê bi hev dirana bihelînin. Teban hesebî qeter mîzê me mumkin e du kose bixwe, sê kose bixwe dîsa em ê nefs wê qiyasê têknê ji xwe yê û ji xel. Ê min teqrîben sê kose bi min re xwarin hesabî qeter mîzê me û ê em çêdikin. Bes ekê xwe yê çikî kêm bikim çimkî pirporê min hindik e. Ne weqo sopir e qeter mîz mezin e bes pirpor hindik e meriv konê xwe yê kêm bike. Û no kono hozir bî bilo gît bin avê kevê û em ê bergiyo tûrik neyl wê meadetê min edî dinim bergiyo ser devê qeter mîz. Berê a xwe poqê dînim ser manê bo der kok nekeviyê û wano avê xwe tim pok dimînê xerano bê zûzû. Û no ku em ê di sê ro bêlin û biftilin ji we ro em sekin çû bîye. No ku di sê ro derbas bîn em kê qetermîzê xwe vekin û hevoyê tirşû menzerê xwe jî kîbor e. Pir xweş derket û êş tehmê pirporê hez dike xweşê doxre tişkê ecere û pir xweş e. Saeta we xweş hûn jî biceribînin û xirbê ji we re gule gule. Bay bay.